Li duşembiya borî şeşê Huzeyranê Civata Parêzgeha Neynawa bê ku di plan de bît biryara derkirina PKK'ê ji Şingalê xiste nava bernamê rûniştinê û pesend kir. Di vê biryarê de hatiye dibe gerîlayên Parta Kirêkarên Kurdistanê ji sinorên kargêriyên parêzgeha Neynawa werin dûrkirin. Ji ber ku mana wan bi taybet li Şingalê xirabiya wê zêdetir e ji başiyê û baştir ew e çol bikin bo rewşa deverê baştir bibît. Bêhtirîn dengê di endamê parêzgeha Mîsêl biryar hate danê ku ev layînê siyasî pkk û YPJ û ev quwatê di xaricî welatî hatine Şingal bêne derxistin. Em ê muxataba Reîs Wizerayê Iraqê bikîn Heyder El Ebadî ku vê biryarê bibe sera û van layîna harîkariya wan neke bi zûtirîn weqt Şingalê derkevin. Ji ber ku ev behs di nava bernamê karê rûniştina civatê de nebû, fraksiyona Yeketî li demê hatina nav babetê dûrxistina PKK'ê ji Şingalê rûniştin baykot kirin. Endamên Yeketî vê biryarê jî bi biryareke şaş dizanin û digel vê hêzê jî behs ji hêza sopayê Tirkiye û çendîn hêzên din dikin li sinorê parêzgeha Neynawa ku fertir dibînin werin dûrxistin. Li hember vê biryarê jî Fermandeyê Giştî yê Hêza Parastina Gel HPG di daxuyaniyeke taybet de bo NRT dibêje ev biryar bi tenê xizmeta daiş dike û ew Şingalê bernadin û xiyanetê li Şingal nakin. Û ser vê esasî em xwedî biryar in, xwedî bawerî ne jî û xelkî Şengalê bi xwe jî me nas dikin. Destpêka fermanê ve heta niha tiştê ku hevala kirî dizanin û em vayê jî berdewam dikin. Û wekî dî jî xelkî Şingalê a niha rêxistina xwe hene û saziya xwe hene yanî ya beşê xwe hene ji wê parastina xwe jî ew bi xwe jî dikarin parastina xwe bikin. Meclisa xwe hene dikarin xwe rêve bibin. Civata Parêzgeha Neynewa ji 39 endaman pêk tê û sê kutle di civatê de hene. Biratî û Pêkvejiyan ku partî û yeketî vedigire û kutleya Nehze Şîe û Sine û kutleya Medenî Erebên Sune ne. Kutleya Yeketî ev rûniştina biryara derxistina PKK'ê baykot kiriye û yek endamê Erebê kutleya Nehze jî dengê xwe vê biryarê nedaye. Ev yek di demekî de ye çendîn hêzên din li sinorê parêzgeha Neynawa ne Weke Heşda Şe'bî û Heşda Wetenî û Supaya Iraqê û Pêşmergeyê Herêma Kurdistanê û Supayê Tirkiye û Hêza Parastina Şingalê û Hêza Parastina Gel in. Ji Duhokê Xetab Omer, NRT.